Wênegira dokümenteriyan Olivia Bowdoin û nivîskar Melania yên welatiyên Amerîkî ne li Dêrsimê Bakurê Kurdistanê. Öyle mi? Her du welatiyên Amerîkî di çarçoveya projeya Guardians of the Munzur, ango parêzvanên Munzurê de li ser tomarkirin û belgekirina mîrata çandî û baweriyan dixebitin. How's it go? What's the melody? Olivia dibêje, herî zêde peywendiya di navbera mirovan û xwezayê de bala wê kişandiye. I spent 3 months a few summers ago living in Ez sê mehên havînê bi hevjînên xwe re li Antalyayê mam. Min li wê derê mirovên ji Kurdistanê nas kirin û Kurdan bala min kişand. Min li ser înternetê derbarê Dêrsimê de lêkolîn kir. Lê derbarê Dêrsimê de bi îngilîzî zanyarî bi destê min neketin. Derbarê jiyan çand û peywendiyê wan a xwezayê de zanyarî gelekî kêm bûn. Mara berza. Hunermendên birayên hevdûyên Dêrsimî Metin û Kemal Qehreman jî bi stranên xwe piştgiriya projeyê dikin. Sera herdeki zaf kültürü itikat este, zone este. Tabi zone ma ki hem zone ma hem itikat ma hem kültürü desin. Zaf kadimu, kanu. Zokra tabi alaka inu uncano. Yani Çütürkü Göbekli Tepe, Hasankeyf, efendim Bina Hardra ve İsanetenra Çeyvanu Serahardaki zonu kültürema. Olivia û Melania Dêrsimê gav bi gav digerin û xweza, jiyan, ziman, müzik û kevneşopiyên herêmê tomar dikin. Ji bilî tomarkirin û belgekirina çand û baweriyên Dêrsimê, armanceka projeya parêzvanên Munzurê jî di asta navneteweyî de nasandina erdnîgariya ruhanî ya herêmê û pîroziya cemê Munzurê ye.